نونەرê Encûmena Sûriya Demokratîk li Washington ragihandî ku peywendiyên wan bi hevpeymaniya niştimanî ya opozisyona Sûriyê de di her demekê de hebûn û Mesedê Binyaza di pêşerojeka nêzik de têkefe diyalogên zindî bi Tirkiye re. Besam İshak nûnerê Mesedê li Washington ji Televîzyona Kurdistan 24 re ragihand ku ew ne dijminê Tirkiye ne û tu carî metirsî li ser ewlehiya Tirkiye durust nekirine û binyazên danûstandinên zindî bi Tirkiye re û ne di rêya navbînkaran re vekin. Navborî serbar kir ku pirsgirêk bi Tirkiye re derbarê dabînkirina sînûrê ji her du aliyan de heye û ew kar ji bo çareserkirina wê pirsgirêkê dikin û di heman demê de ew dixwazin pirsgirêkan bi şêweyekî zindî bi rejima Sûriyê re di rêya diyalogan re çareser bikin û ew rûniştin ne di rêya navbêkaran re be ji ber ku ew qonax bi wê yekê guncaw e. Besam İshak herwa balkişan ser wê yekê ku guftugûyên berê bi Enqera û Şamê re herdem di rêya navbînkariya Rûsya û Amerîkê de bûn. Waw bihêvîne têkevin diyalogên zindî de û tekez kir ku Encûmena Sûriya Demokratîk amade ye bi opozisyona Sûriyê ya dervere û di nav wan de hevpeymaniya niştimanî ku bi îtilafê tê naskirin danûstandinên zindî bikin. Herwiha serbar kir ku peywendiyên wan bi îtilafê re tu carî nehatine birîn. Waw herdem bi diyalogê di navbera Sûriyan de ne. Beriyan ha jî di seredana xwe de ji bo Washington İlham Ehmed hevseroka Mesedê heman daxuyaniyên nerm derbarê Tirkiye ragihandibû. Di heman demê de li ser helwesta xwe wek berpirsên PYD derbarê hêzên pêşmergeyên roj riştin. û bê ku guhartinê di nepejirandina di vegera wan hêzan de ji bo xaka Rojavayê Kurdistanê bikin.